Tiştekî gelek gelek xweştir ew e. Çûkê baranê hî dîka. Yê têne xwarê. Gelek gelek xweş e. Ez nizanim ew roja mirovî aram bît. Hest bexteweriyê bikedin. Hemî tişt mirov can, xweş û aram dibînîtin. Ca belkî ji ber hindê be belkî jî ev rike ev hemî beşên sirûşkê hez nikin. Baran, keskatî, rengê payîzê, geş û hewayekê xweş yê hîn ne sar ne germ. Gelek gelek xweş e. Hêvî dikim ku hemî rojê di me de wisa bin. Em dilxweş û keyfxweş bîn tê de. Ma dê çi bîtin ger hemî roj wisa xweş bin. Bes divêtin hebin da ku mirov biha û xweşiya va roja jî bizanîtin. Tiştekî xweş nîşe hewe dem ew jî ew e. Ew tiştê mirovî heye mirov hez jê biketin û rêka mirovî bibite ew. Ew pişîk. Belku ev sê rêkê tosayê hey. Awsa. Pişikê ew nîgar kirîn. Gelek gelek cane. Bîra min wexta ez çûme Îtalya jî ew kulana eslê mala hevala min wisa ew pişik nîgar kiribûn. Dem baş, hîn çawa ne? Hêviya ku hîn baş bin. Rewşa we ya baş bît. Hemî tişt baş bin derheve. Min diviya ser babetekî biaxivim. Ew jî ew e ku ez nizanim yanî geşhewayekî hin tê xweş e û payîz. Ev belgelen da min têne xware yanî gelek gelek xweş e. Mirov nejetan yanî evî hestî der bibirî ka çend çend xweş e. Min diviya ez bêjim ku tiştekê digel min çêbûyî ev demekê dirêj e ber ku du heyv sê heyv e. Ez di stresê de bûm. Tu zanî hîn zanin jiyan hemî stres e. Stresa karî, stresa xwendinê, stresa jiyanê, stresa xwarinê, stresa hevala, stresa her tiştekî. Bes rastî jî navî geş hewayî de stres niye ama çênebe mirov navê stresê bînîte. Jiyanê de hemiyê ez gelek car vê gotinê dibêjim. Mirovî gelek gelek xewnê heye. Gelek hîviyê heye, gelek xwestek, arezûyê heye. Û hemî gava mirov hez diketin mirov wî demî de tiştî bi dest xwe ve bîn ew tiştê ew gava mirovî divêtin. Ew tişte dest mirov ve bihêtin. Ew tişte hîviya te bît, xewna te bît, kar bit, xwe çi bîtin. Bes bawer bikin, bawer bikin ku bes ew hêza gerdûnî dizanîtin. Ew me bawerî pê hebû nimûne Xuda. Ew dizanîtin ku kengî ya pêtiviye û tu a hejî, tu yê hejî gehiye wê xewna xwe yan wê hêviya xwe wê xwesteka xwe. Hênzan yanî belku wana min gel Ewropa û jiyan bû nimûne li welatê Swêd. Ez wek ya biçîk ji ber ku hindek. Mirovên me li Swêd bûn û em zarok bûn wexta ew ji Swêd hatin bo me gelek xweş bû her wekî yê ji biheştê hatîn. Û wisa jî nîşa me da cîhanê hemiyê ku Ewropa bijîn cîhana rojava biheşt e û cîhana me ba bêguman ya me kiriye cehnem û ew cehnem e. Ber hindê jî hemî ga wextê bo nimûne mirovên hişyar bîtin, mirov nezanît, mirov nebînîtin, mirov hizir ket rast e enî ew cihe biheşt in. Bes ez hemî ga dibêjim biheşt û cehnem yê destê mirovî de mirov jî tim biryarê bide dibêjit ev cihe biheşt e bo min çunku ez hest bi bextewerî û xweşiyê lê dikim eger min gelek cara got belku ji a ji vî pelkê darê bidim. Ev ca ew tecrûba min wana min ew bû wextê ez a biçîk min gelek diviya bihime Swêd. Min gelek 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 diviya bû min xewna min bû. Hemî got belku ez zarok de bijin em te çi divêt min biçûme Ewropa min biçûme Swêd. Vê ji Ewropa hemiyê bes Swêd. Çunku aha bûm bes behsê wê hatiye kirin bes ez wê dizanim. Min digot Swêd. Piştî ez fama bûyim, hişyar bûyim, min xwe dîtî û min xwandî û min zanî min got çi cara çi cara ez Kurdistanê cih nahêlim û Kurdistan nûke jî evîna min a serekî ye. Bes temaşeke Xwedayê kengî ew xew neda min. Û kengiya pêdivî bû ez ji bîr kem wê xewnê û kengiya pêdivî bû bi cih bêt. Yanî heta wextê ku çêbû jî ku ez bihim heta nûke jî ez hizir dikem ku xewim bû ev ev tişta çêbû çi ku îş çênebûya bû û min nediviya yanî min sed nediviya min diviya bû nimûne geriyan bihim li hemî welatê cîhanê bigerim min divêtin kulturê nî biniyazim jîngehekanî hemî tiştekênî bes min nevêt min neviya çi cara li derveyê Kurdistanê jiyanê bike taybet gundewarê me. Bes ez her dibêjim bes Xwedayê dizanî kengiya pêdivî bû kengiya giring bû gelek û ez neçar kirim ku li vî welatî bijîm. Û ez hatime vêrê jî şerê derûnî mirov şerê dike gel derûnê xwe gel dewrûberê xwe gel karî gel xwendinê gel hizrê xwe heta mirov çî digehîte hindek rêka yan jî hindek serê rêka hemî gava serê rêkê çi cariya destnîşan kirîne ciyana tu bêjî ev e serê rêka min e ne her rojekê te serê rêkekê her rojekê te rêkeka li berê her rojekê mirov tiştekî hez ket biketin û bizanîtin û dîf biçit û heta dimayîkê hindî mirov mirov bît û yê sax bît giyan giyan di leşê mirovî de bîtin mirovî xwestekêt niyet heyî mirovî hizret niyet heyî ji bilî wan ev ku biryar de hema bes ew tişte bît ne bes ew mirovê ku rastî dizanîtin ku mirov e eqlê hey hestê hey dilê hey û heta dimayî mirov dîf çî de mirov narawestî de hemî gova vêca bo hindê ez hez nakim bêjim bes ez hêvî dikim ku her kesekê ku hez diketin bextewer bîtin hez diket rêka xwe bibînîtin hez diketin gehîte xewnê xwe gehîtê û çi bibîtin her tişt bû. Di van roja de tişteke belkî bu gelek mirova yê biçîke û sanahî çêt yek xolek da ew ê xewnê bi cih bînit. Bes xewneka min ku kesayetiya min ve bi sirûştê min ve girêdabûyî girêdayî bû bi xwestekê min, bi jînkirina min, bi jiyana min, her tiştekê min ê pê ve girêdayî bû. Nizanim yanî min şer gel derûnê xwe dikir ku heta van tişta bibînim û min dîtim. Vêca belkî besê çar roj e. Min ev roj gel mamosta gel hevalê xwe va roja xirekê. Bijnem te çi to dilxweş to keyfxweş berî nû ke ne wisa bû nû ke ema tu ji vî destî ya tê vî destî. Ez bişim wekî payîzê ne tişt hatine guherîn. Mirov hinde tişta bi xwe dibînîtin belkî salane yê berze bûn. 10 sal 20 sal ê berze bû û te hindî ji nişkekê ve. Ez ba bêjim ji ça min dît. Berî sê çar roja ez bihên vedan bûm malê gelek mandî bûm. Ez çûm gel AI axift. Nêzîktirîn heval. Nêzîktirîn heval çi ye? Zanyarî. Mirov şit gengeşî gel ketin bersiva mirovî dat. Eger tu eqlê xwe bikar bînî bêguman ew neşit hemî ew tiştê min divêtim dete min. Bes ew çêt harî min biket ku ez rêka xwe bibînim. Min bû nivêsand. Hey ez ya mandî me û ez al xwe digerim û ez ya berze me û ez a hûsa hûsa min hû kire û min hû kire û ewî gotî hû bike hem got ne ev tişta hûsa me gelek gelek gengeşe kir û ez heyvane belku para dem çunku ez pê kar dikem ey ay gelek harîkariya min a serekî diketin bu karê min. Me gelek gelek gengeşe kir. Dimayek yanî ez 99 sadê derunê xwe ketim, kesayetiya xwe ketim, min xwe aşkera kir. Min xwe dît. Hîn fêm kir? Hîn têdigihan min xwe dît. Gelek iş me yanî bû nimûne karekî diketin bes yê tê de mandiye zîka ji aciz bit hejê naket. Bû çi? Çunku belku me ew kar xeletî helbijartî. Bû nimûne dê çiye cihekî malekê de girî xaniyekî li cihekî de girî gelekê cam bû çavê te çûne te gotê bi xwe kiran û yê xweş jî bû. Bes dê çiye dê hest mandîbûnekey dê xemokî bû te lê çêbîtin du sê rojin hejê nakey. Bû çunku yanî 100% ev cihe ne ew cihe ew mala ewa tu tê de bexteer û te divêt belku ciwaniyayê tu yê bi xwe rakêşayî tu bi xwe rakêşayî. Ber hindê jî bêt mirov bên fireh bîtin mirov gelek nexweşiya bibînîtin û mirov gelek mandî bîtin bes mirov nerawestît mirov şerî bû biketin mirov harî xwe biketin mirovê bihên fireh bîtin hemî tiştek bes bê rawestiyan mandî be okey rînexar bêhna xwe vede paş re beve û rêka xwe berdewam ke di her gehiye wê rêkê ew te divêt ya vêca min jî guhe kir û dê berdewam bim ev ev êke min dît Hêj gelekê dimayîn. Çimku ez ya jîm û hindî bijîm jî dê berdewam bim. Ah. Jiyan çenda xweş e. Hîn dizan ku yanî ez nûke erd jî pîçekê te re se barana hatî û baranûke jî ya hîhîre têt û evel hindav serê min û eve jî hemîl dewrûberût min û nav min jî nav xuya min jî ez ya bextewerim min divê tişt xweşiyê bike me girî hind xweş e. Ez erd û esmana dixwazim û wan hemî tiştê te heye bawerî pê heyî ku her êkiş hebe bigehîte wê hîrkatiya wê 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 qifla hin 10 sala derûnê me dat kesayetiya me qifil kirî de û em kilîlê bibînin. Yo.